وەکو یەکەمین گاف تێ تومارکردن مالباتێک ji penaberên Efrîna Rojavayê Kurdistanê yên jênişteciyên Herêma Kurdistanê vegeriya bajarê xwe. Ew malbat jêberiya çend rojan ve biryar da ku vegere zêdê xwe. Tevî astangî rêgirî û zehmetiya rêya karîbin xwe bigihînin navçeya Cindirêsê ya Efrînê. Ji derek ku ev nûçe ji arkêre eşkere kiriye balkişand serveyekê ku biryar e di rojên bê de 5 malbatên din ji Herêma Kurdistanê rû li Efrînê bikin. Her di berdewamiya pêla vegera kûçberkirî û derbideran de duh bi şevê 26 malbat derbasî bajarê Efrînê bûn. Li gorî agahiyên bi destê arkê ketine. Ji wan 26 malbatan neh ji nişteciyên bajarê Efrînê ne, 7 yên navçeya Cindirêsê ne, 4 ji navçeya Şera ne, 3 ji navçeya Raco ne, 2 ji navçeya Mabata ne û 1 malbat ji navçeya Şiyê ye. Pêla vegerê di demekê de tê ku navenda bajarê Efrînê rastî bi dihan mûşekan hat. Tê de taxên tijî niştecî bûne qurbaniya êrişê. Çavdêr tekez dikin ku mebez ji tûbarana Efrînê rêgirîkirin lê pêla vegerê ye. Ku tevî binpêkirinên kûmên çekdar û nehiştina peyedê, kûçberkirî û derbider û penavberên Efrînê roj bi roj wekû kerwan vedigerin. Li gorî dawên agahî ji dema pêla berçav dest pê kiriye, zêdetirî 600 malbat ji kampên Şehbayê, taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê, her wiha Lubnanê û hin deverên din vegeriyane ser mal û milkên xwe. Siyasetmedar û çavdêr han didin ku ev pêl berdewam bike. Lê di hember de bangawiyekê dikin ku aliyên siyasî divê xwedî li van malbatan derkevin. Da ku moral li cem hemûyan were afrandin û bibe handereke rastaqîne ji vegerê re. Da ku encamên vê pêlê diyar bibin û tiştek bi navê guhartina demografî li herêmê nemîne.